Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurd in. Ew, ew, Kurd in. Bawer, tu bi xêr hatî Bawer. Kuro xêr e. Nav xêra da nexweş ketim. Tu bi sermayê ketî rast e. Kuro min ji te re negot cilê qalind li xwe bike. Te got. Te got na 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 bihar e û bihar e. Min got te bihar jî be dîsa sar e. Tu dizanî Kurdistan çiqasî sar e. Kuro. Lê dîsa te bi serê xwe kir. Lo kuro li Dêrsimê nexweş neketim. He. Li Xarpitê. Ha li Xarpitê. Erê erê. Yekî Elemanya hatibû ku de hatibû nizanim ew nexweşî xwe re aniye zanî. Ka ji min re Girê min bêje. girt. Hey. Ê ê ka ji min re bêje ka. Bêjim Te bêjim. ji min re kasêt anîn kasêtê dengbêjan. Çi kasêt lo? Te te negot. Berî tu biçî gund min ji te re got kasêtê dengbêja bîne te got erê ez ê ji te re bînim. Te anî? Ha kasêt. Erê. Ya welay min cînaran pirs kir, hevalan pirs kir. Min xeber şand gundê Kelake ma ew gunda de jî kes nema. Me hemûyan re pirs kir. Ha. Baş Ma e. kesî tune. Kasêt nema. Kuro tu kasêtê ji dikana dikirî ne ji mala dikirî. Cenderme girtine, Ba- cenderme girtine. Qedexe ye, Ha, Kurdî belê. qedexe ye lê. Ha. Lê he, nema ye tune. Bêje min neanî û temam. Lo ma anî anî. Ha te anî. Erê, henek Spas. erê lê. Baş e te penîr anî penîrê tolikê. Ha! He. Penîrê tolik diya min şand ji te re ha. Wila çavê min î. Erê, Bijî, welê. bijî, bijî. Ez gelekî spasiya diya te dikim bi rastî. He, jinê xwe baş e zanî. Rojda. Baş e hebû ji te re. Rojda tu çi dikî Belê, Rojda? belê, ez çay çêdikim. Çêke, çêke. Way, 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 way. Vexwe bila tu biçekî Pir germ rehet be. bibî. Eh. Ê. Ê. Dika bêje te kî dî, te çi kir, te çi Çay xwar. danî ser. Ah, heve Dîsa Rojda hat. bi xêr hatî. Na Bawer. xêre de bî. Çawayî? Baş im tu Ê te çi çawayî? kir? Te Bûm çi nekir? te dît pir bûm kêfxweş. Way, Me way, gelekî way, bêriya way, te kir. He, min jî te dît giriya min tê. Erê, Çi welê. halê ya? Bawer e, tu bawer rast nakî. Nexweş ketim, nexweş. Bawerek heye. Zara xelat anî ha. Boy te Aa. taybetî. Te çi Manî, erê lê. anî? Mîkroba grîbê. Oo. Li Almanyayê tê. Ê, Baş gelekî e, spas. bawer. Li derveyî welat anî ha. Qedrê wî bizine. Bizane. Bizine. Bizane. Bizin be, bizan be tişt. Aha, belê, belê. Ê. Tu divê tu gelek Kurdî bixwînî ta ku fêr bibî. Te zanî? Te xan tê fêr bûyî? Bi gotina tenê tu fêr nabî, divê tu bixwînî, bixwîne, xwendin, ha? Xwendin, Rast e. xwendin. Divê tu bixwînî. Ne bi axaftina, ne bi peyvan, divê tu bixwînî. Kuro çi qas bela hat ser me, yê Baş e, xwendin. baş. Ana anî ser me, zanî? Baş e, baş e. He. Guhê xwe bide min. Min guhê xwe da te. Berî tu biçî gund te tiştin gotibûn, te sozin dabûn. Soz dabûn? Erê. Sozên çi? Ha. Te nego ez biçim gund, ez ê bixwînim. Rast e min soz da te, min got ez ê herim gund, ez çûm gund. Ê. Soza xwe girt. Baş e. Anî şûn. Ê. Te bi kurdî axivî bi gundiyan re? Erê. Yek. A baş e, tu bi kurdî axivî? Na ya. Li gundê me kes kurdî nizane. Bi kurdiya wî. Hemû îngilîzkî zanin. Pir pêş ve çûne. Hemû bûne modern. Bawer jî bi Kes îngilîzî kurdî murdî dizane, nizane. Belê, belê. Lê. Bi îngilîzî Baş e. dizane. Li kuro li gund kes zimanek din nizane. Hemû kurdî xeber didin. Ha baş e. Oo, Erê wele. Te çîrokê kurdî ji zarokan re got? He, çîrokan pir enteresan. He. Erê. Hemû zarokan re got. Baş e. Lê Te li televîzyona kurdî temaşe kir? Te, te li televîzyona kurdî temaşe kir? Te li Tropîko temaşe kir? Tu çi pîko? Tropîko. Ew çi ye? Rêze fîlmek e. Wala wala. Kî çê kiriye? Kengî temaşe derketiye? nekir? Bîstî, bibîstî. Oo. Walay maç hebû. Maça Amedê û Mêrdînê. Derbiya Kurdistan. Derbiya mezin. Aliya Diyarbakirê bim tabî. Ê rojên te çawa derbas bûn? Ê ka bêje te kî? Wa hatim va çûn. Çawa derbas bû min jî qet tiştek fem nakir. Her welê. Hefteyek bû zêde nemam wa. Bawer, bawer. Lê Bawer Bawer pir pir kesekî giring e, muhîm e. Belê, belê, belê. Hemî kes hatin Hemû dîtin. kes wî nas dike. Tu zanî Bawer. Wê re bêje, wê re bêje. Belê. Na ez va derketim. Bi otobusê çûm Xarpitê. Belê. Kur, mala kurê di dotmama xwe ma. Lê erê şevek wî derê mam. Bû sibe. Bi xatirê xwe xwest. Bêle, bêle, bêle. Tiştek, Çûm. tiştek ma, tiştek ma. Çi ma? Te xwarinên kurdî xwarin? Ha, te xwarinên kurdî xwarin? Ê. Na tenê mutfaxa îngilîz çêdikin gundê me. Diya te çi şiv ji te re çêkir? Zirfet çêkir. Tu zirfet çi ye zanî? Na, ez nizanim. Erê, Çi ye? wasa jî kurdî ha. Ji min re xwarina Kurdan dipirsî, zirfet çi ye nizanî. Ya zirfet tiştek werge, tu bi tu zirfet xwar. Sê roj vira dimîne. Erê welle mîna qarma ye. Ne diçe jêr ne derdikeve jor. Qirra qirra te ye dest wî. Erê welle pir zor e zanî lê pir xweş e. Ha xweş e. Xweş e. Hez dikim lê erê zilfet çêkirin ji min re. Çi ye zilfet? Zilfet. Ehe. Koro bi gotinê nabê zanî lazim e ku hûn bixin. Lazim e hûn bixin. Bi gotinê nikarim ji we re bêjim erê. Na bise dest pê çawa derbas bi gundê. Bas bêje. Rê din derketim çûm Dêrsimê. Tu çûyî Dêrsimê. Erê bi dolmuşê. Bi dolmuşê tu çûyî Dêrsimê. Çûm Dêrsimê. Dolmuş heya keleka gundê me diçe. Nakeve nav gund. Nakeve. Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdistanê. Ser weje bî. Belê. Belê. Ez li gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min ane ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gundê çe kuro. Bawer efendî hatiye. Em axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund Belê. pênc roja mam. Pênc roja tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xortim nemîna te me. Tu Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê te. Ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebê kuro mebê cemî mebê erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî. Min meraq kir. Merate bila hundira te de bimîne. Jê gire. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wala min çi xwar çi nexwar na nayê bîra min pir rastî yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî kuardî. Kuardî çi ya? Pêş ve çi ne bişte re got. Kuardî pêş ve çû yanî. Kurdî demek kurdî bi îngilîzî kurdî dibin kuardî dibin. Ha belê belê. Bawer. Tu ji gund hatî. Ez gundî me. Tu çû Dersimê û tu hatî. Erê. Gund xweş bû. Pir xweş bû. Dinya sar bû. Erê dinya jî sar bû. Berf hebû. Hûn dibînin nuha jî em ê demeke din fêr bibin. Ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Yanî Bûyerek di dema bihurî de pêk hatiye, demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye. Em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Bi zimanên ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfect nu. Mirov çawa bixwaze. Hin bûyerên mesela me got ez têm dema nuha. Ez ê bêm futur ya jî dema bê, ez hatim dema bihurî. Gava ku mirov dema bihurî bizane, mirov di yekê lê zêde bike, dibe çîrokiya dema nuha. Yani dibe dema bihurî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû. Gelek caran dihat dubare kirin. Belê belê. Mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê. Yanî ez gelek caran çûme Mêrdînê. Belê. Em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihurî be em bêjin ez çûm Mêrdînê Em carekê tenê çûm Mêrdînê. Lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê. Baş e? Baş e. Yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de. Baş e. Baş e. Îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema nuha de ya jî imparfait, imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin. Ez diçûm. Belê. Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. Baş e. Bawer, tu jî ji me re çîroka meşînê bibêje. Ez dimeşiyam. Erê, ez dimeşiyam. Tu dimeşiyayî. Erê. Ew dimeşiya. Ew dimeşiya. Em dimeşiyan. Em dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Her bijî ji min re. Hûn dibînin ew lêkerên wek çûyin, hatin û meşîn ku ne gerguhêz in, yanî ne transîtîf in, Erê. em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Belê. Ez diçûm, ez çûm. Ez hatim, ez dihatim. Ez meşiyam, ez dimeşiyam. Lêkerên ne gerguhêz yanî ne transîtîf yanî întransîtîf em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Em ê lê ji bo lêkerên gerguhêz jî careke din bibînin. We fam kir? Belê. Nakeve nav gund. Nakeve. Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdistan. Ser weşe bî. Belê. Belê. Ez li gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min ane ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gundê çe kuro. Bawer efendî hatiye. Em axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund Belê. pênc roja mam. Pênc rojan tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xortim nemîna te me. Tu Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê. Ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebe kuro mebe cemî mebe erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî? Min meraq kir. Merate bila hundira te de bimîne. Jê gere. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wala min çi xwar çi nexwar na nayê bîra min pir rastî yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî kuardî. Kuardî çi ya? Pêş ve çû bişte re got Kuardî pêş ve çû yanî. Kurdî demek Kurdî bi İngilizî Kurdî dibin kuardî dibin. Ha belê belê. Kurdî dizanî? Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.